ev tabii xeterî netene ji bo Şengalê ji bo hemû Kurdayê. Ev bûyerê ku ji Şengalê de pêk hatiye êrişê ku li ser xelkê êzidî pêk têne bana di wextekî manîdar da hatine bi taybetî serdanê Barzanî ji bo Ankarê piştî wî pêk hat. Berî wî jî hûn dizanin li Milîhê hevdîtinekî bi Serokwezîrê Tirkiye re hatibû kirinê. Her kesî merak dikir acaba divan hevdîtinê ku di nav heftekî de du caran da pêk hatin sebebî wî çi ye? Çima ew qas hevdîtin dikin? Diyar bû ku ev hevdîtinana ji bo êrişekî ser Şengalê pêk were ev hevdîtin hatine kirinê. Ji xwe du Wezîrê Xariciyê Dewletê Tirkiye jî eşkera kir. Got em û PKK em êrişekî li ser Şengalê dikin. Yani ev êriş bi bername bi siyasetê Tirkiye hatiye pêk anîne. Tirkiye demekî dirêje esas dixwaze êrişê ser gelê bike. Fakat vî êrişê de dixwast hem hevkarekî xwe Kurd çê bike û hem jî di nav Kurdan da şerekî navxwe derbixîne. Bi rastî ev wekî gihîştina armanca xwe ya Dewletê Tirkiye tu faydê vî siyasetê ku êrişê li ser Şengalê pêk tê li ser êzidiyan pêk tê çi faydê wî ji Kurdan re tune çi faydê wî ji PKK re jî tune tenê vî siyasetê de yê ku îstifade dike hükûmetê Erdoğan'a û Erdoğan dixwaze esas evî şerê hîn mezintir bike vî şerê bike bahane Başûrê Kurdistan jî dagir bike ji bo wî pêwîst e Hêza Hereketê Siyasî Başûrê Kurdistanê gelê Başûrê Kurdistanê şer bibin her kes li hember vî êrişê li ser Şengalê hember vî helwestê xwe dayînin li hember vîya ji bo yekîtiya netewî kar bikin. Belê heval Wezareta Pêşmergeya Hikûmeta Herêmê Kurdistanê radgehîne ku wî rûberûbûna çekdarî lê Şingalê çêbûye bê sedema çekdarên yebeşê ser bi hêzên Partiya Karkerê Kurdistanê hatiye teqekirin ji hêzên Pêşmergeyê Kurdistanê wî nûçeyê rastin? Naha evana ev kesê ku birîne Şengalê esas wana ne pêşmerge jî. Tu peywendî wana bi pêşmerge tune. Evana hinekî çetê Türkan hinekî çetê derdorûdin kom kirina anîne gihîştin hevdû ji bo êrişekî li ser Şengalê bînin. Yani bi rastî xelkê Şengalê xelkê êzidî helwestek wanê êrişkar tune. Yê ku êriş kiriye ev çetê ku bi Türkan ve girêdayê hatine amadekirin û hatine perwerdekirin wan êrişî xelkê Şengalê kiriye. Yani piştî ku komkujîkî li ser xelkê Şengalê hat na dixwazin yekî din li ser Şengalê pêk bînin elbette ki xelkê Şengalê jî bi awayekî xwezayî li hember viya wê berxwe didin. Belê Amerê wî şerê wî pevçûnê ji navbera hêzên Partiya Karkerê Kurdistanê lê Şingalê û hêzên Pêşmergeya Hikûmeta Herêmê Kurdistanê çendin? Ev şer ne navberê PKK û navberê hêzên Pêşmerge de ye. Ev şer navberê yebeşî hêzên ku PKK û Dewletê Tirkiye tanzîm kirine ev çetê ku tanzîm kirine navberê wan da ye ez bawer dikim ya da şerê daxuyaniya fermî bide ka encamê şerê ku daye çi ye ew bi xwe daxuyaniyê xwe bidin ew daxuyanî bidin. Belê Serhed Warto te bêjî koma civakên Kurdistan ke ji Qendîlê bimirav û gelekî spas.